Hêzên rejîma Sûrî û milîsên piştevaniya wan dikin, doh kerwanên sivîlên ku ji Xûta Rojhilat têne koçberkirin li nêzîkî gundê Zîzon li gundewarê Rojavayê Hemayê topbaran kirin. Li gorî jêderna xwecihî yên nêzîkî opozisyona Sûriyê gotin ku dema kerwanê sivîlan yê ku ji Xûta Rojhilat ji deverên di bin kontrola dijberên Sûriyê de hate veguhestin, li ser riya El-Ziyara Qelat El-Medîq derbas kirin û gihiştine gundê Zîzon bi mûşek û topên giran hatine topbarankirin û di encamê de hejmarek gundî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve, jêderna xwecihî ji Xûtayê ji malpera Medar El-Yewm re gotin ku hêzên rejîma Sûriyê bi ser her du bajarên Seqba û Kefer Betna yên li Xûtaya Ortê de girt û zêdetir ji 150 sivîlên ku li gorî rêkeftina Rûsî û garantiya wê biryar dabûn ji malên xwe dernekevin, girtin û 23 sivîl di nav wan de pênc jin hebûn li qadên deverê li sêdarê xistin. Malpera Damaskî News amaje kir ku milîsên bi navê El-Nimûr civînek ji komîteya lihevhatinê xwestin ji wan re gotin ku wan karê xwe li bajarê navbûrî bi kar anî û ew ê derkevin da ku endamên leqê ewlehiya leşkerî ango Fir'il Emn el-Eskerî cihê wan bigirin. Cîgirê Berdevkê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ferhan Haq Doh li navenda rêxistinê ya li New Yorkê got ku Netewên Yekgirtî daxwazê ji rejîma Esed dike ku rêzgirtinê li zagona mirovî a navdewletî û mafê mirovan bike, bi taybet li Dûmayê û garantiya parastina tevahiya sivîlên Xûta Rojhilat û gihandina alîkariyan bo kesên pê pêwîst dike. Heq daxuyanî ku nêzîkî 55,000 sivîlên ji Xûtayê hatine derxistin ji heft penagehên bi kom li gundewarê Şamê hatine veguhestin. Serbar kir ku divê alîkariyên mirovî bigihine hemî koçberan, bi taybet yên ku ta niha li Dûmayê dorpêçkirî û di nav şer de mane.